Û ezmên. Îcar pirtûk hatî nivsandin ji bo behwariyê. Îcar pirtûk hatî nivsandin ji bo behwariyê ne ji bo tiştên din. Yanê pirtûk hatî nivsandin de ku em bibînin ku kesnê bi Xwedê behwar kirine û kesnê bi Xwedê re danistandin, em ji çêrokê wana hîn bibin, fêr bibin ku Xwedê çû bi wana re dida distand û miletê din re çû dida distand û wan çû bi Xwedê re da distand û piştî wê yekê Xwedê çi rêk ji wana re vedikir. Erê, ji ber ku em dibînin jî yanê pirtûkê pêrûz ji xêr ez vê gotinê dikim, ji ber ku her tişt di pirtûkê pêrûz de newetî nivîsandin. Her tişt di pirtûkê pêrûz de newetî nivîsandin. Yanê em şoşbînik mezin dikin, şoşbînê me mezin çi ye? Yanê heger Xwedayê erd û ezman, Xwedayê erd û ezman bê sinûr e. Xwedayê erd û ezman bê sinûr e. Xwedan sinûrî xwe tune ye. Heger Xwedayê erd û ezman em kê tenê di vê pirtûkê de jê re sinûrêkî çêkin, Heger em kê bibin ku Xwedê tenê di vê pirtûkê de ye, him, hevû pirtûk yanî xelis yanî fikrî Xwedê gî di viderê de ye, hevû bi kûn em şaşitiyek mezin dikin. Xêr e ji ber ku Xwedê erd û ezmûn, erd û ezmûn têrê Xwedê nake. Erd û ezmûn têrê Xwedê nake. Îcar em jî hatine ku em kê Xwedê di vê pirtûkê de sinûrkî jê re çêkin. Ev tişt şaş e. Ji ber ku Xwedan bê sinûr lê, Em kanin çi bikin? Em kanin bêjin hev pirtûk gotinê Xwedê û tiştên girîng, tiştên girîng, tiştên muhim di vê pirtûkê de hatin nivîsandin de ku mirov bixwîne û pê behwar bike û demê behwar jî kir ku bi wê bi navî Îsa jiyan ji wî re hebe. Yanê yanê her tiştê de nehatî nivîsandin. Yanê nemûne mesela niha em bibên Tike herê tembîrekê çê bike. Tike herê tembîrekê çê bike, tu werê pirtûkê pêrûz veke, tu tê de nabînê ku tikê çû herê tembîrê çê bike. Ne rast e? Belê rast e. Tike herê şîvekê çêke. Demê tike herê şîvekê çê bike, tu werê pirtûkê pêrûz veke, tu tê de nabînê ku çû ji te re xeber de tikê şîvê çû çê bike. Ne rast e, rast e. Tikê yo pîkê bigire, tikê xonîkî bigire, yo em bibên tikê bolafirekê çêbike. Bolafir yonê teyore. Heger tikê teyerokê çêbike tu werê viderê bixwînê pirtûkê pêrûz, tu tê de nabînê ku tu çûno bolafirê çêbike an teyorê tikê çû çêbike. Ne rast e, îcar her tişt fikrî Xwedê her tişt di pirtûkê de nehatî nivîsandin. Lê tiştî di pirtûkê dihatî nivîsandin çi tê dihatî nivîsandin? Tiştî tê dihatî nivîsandin tiştên girîng ê sereke ê ku mirov bi hewcedariyê ye tê dihatî nivîsandin de ku mirov Bixwînê demê xon jî ku behwarî cem wî çê bibê. Behwarî cem wî çê bê. Demê behwarî jî çê bî ku ortixê cem wî jiyan hebê, hêvî hebê, aşitî hebê. Belê ji ber ku her tişt di pirtûkê pêrûz de newtî nivîsandin. Îcar demê em dibên yanê heger em Xwedê di pirtûkê tenê de sinûrkî jê re çêkin heva şaşitiyek mezin e. Em nikarin Xwedê di pirtûkê tenê de sinûrkî jê re çêkin. Xwedê bê sinûr e. Ezmon ezmonî ezmanan û erdê û erd têrê Xwedê nake. Er îcar tiştî di pirtûkê dihatî nivîsandin tiştên esasî tê de hatine nivîsandin. Yanê de ku mirov yanê wek em bibên rêkeke yanê tiştekî didê dest mirov ku mirov kanibe Xwedê nas bike û kanibe ji Xwedê ve nêzîk bibe. Xêr ez vê gotina dikim. Ji ber ku pir kesin hene pirtûkê pîroz ji bo berjewendiyê xwe yê keseyotî bi kar tînin û kesin hene jî ji bo berjewendiyê xwe yê siyasî bi kar tînin û kesin hene jî ji bo navî Xwedê tenê bi kar tînin. Belê ji ber vê yekê em nas bikin de ku em netên hindakirin. Ji ber ku pir kes hene derketine meydanê, mizgîniyê belav dikin, mirovan tînin, Ber xwe vo dikişînin û paşê bi dêrê vo girê didin û ortoqê tiştî ku hewno dixwazin hînî milet bikin, ortoqê hewno hînî dikin û ji pirtûkê hîn dikin lê efkarên wan hene bi rêkê eyetê ro dibê hînkirinê xwe jî derbas dikin. Di vir de ortoqê însan Pir hene ortoqê welot jî bîr dikin û li kulturê xwe jî bîr dikin û hindoyî dibin. Ortoqê dibin ozeb. An koledar ji kesnê din re. Belê.